دادگاه بلند ترکیه روژا پنجشنبه ji 3 sal û 11 meh cezayê zindanê da seroka Partiya Geliya Komariya İstanbulê Canan Kaftancıoğlu di heman demê de dadgehê ji 2 ji cezayên Kaftancıoğlu betal kir. Ev cezayan ji ber parvekirinên Kaftancıoğlu yên li ser medya civakî yên salên 2012 û 2017 de hatin dayîn. Di derbarê Kaftancıoğlu de bi tawana sivîkiya dijîkarmendê dewletê Sivîkî bi dewleta Komariya Tirkiye û propaganda rêxistina terorê ji di nav de doz hatibû vekirin û bi van tawanan bu Kaftancıoğlu cezayê zindanê de hat xwestin. Lê Dadgeha Bilind a Tirkiye cezayê propaganda rêxistina terorê betal kir û ji tawanên din jî 4 sal û 11 meh cezayê zindanê da Kaftancıoğlu. Piştî vê biryarê Serokê Giştî CHP Kemal Kılıçdaroğlu pêşîn li ser hesaba xwe yê Twitterê bank li hemû parlamenterên partiya xwe kirin da ku ew werin li ber avahiya bajêriya CHP ya li İstanbulê. Di heman rojê de piştî çend saetan Kılıçdaroğlu hejmarek zêde parlamenterên CHP û bi sedan endam û alîgirên CHP li ber avahiya partiyê kombûn. Li vir Kılıçdaroğlu prenskonferansek li dar xist û bertek nîşanî biryara dadgehê da û Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan jî wek berpirsê vê biryarê nîşan da. Hiç endişe etmeyin. Hiç endişe etmeyin. قد خم نکن ام تجاری لهم بر ظلم ظالمان پاش ده گاوا ناویجن امی بدل مجی و بحث کرنا گل مشاخوه بدومینن عدالت آنده وره وی ولاتی آنده وره جبیر نکه اردوگان ایرو دنگو وینا گل ده شخص جانان ده بلند به جتا مزنتره جانان ویرکو بدله جانان آمیه بلا هر کس ببیسه Cigîra Seroka CHP ya İstanbulê Parêzer Aysemîn Gülmez jî bertek nîşanî daxuyaniyên desthilatê da û rewşa hukukiya vê biryarê şîrove kir û wiha got. İktidar tarafından yargıya sayılı bulunması gerektiğini... Desthala li ser vê mijarê diyar dike ku divê rêz ji dadgehan re were girtin. Lê desthilatina rêzî ji biryarên dadgeha mafê mirovan ya Ewropa ne jî ji biryarên dadgeha qanûniya bingehîn radigirin. Bi biryara derbarê Seroka Mekiftancıoğlu ra tê xwestin ku gel were tepesandin. Em bar dikin ku ev biryar neqanûnî bi temamî siyasî ye. Li aliyeke din ve jî parlamenterê CHP İstanbulê Parêzer Mahmud Tanal jî balkişan ser cezayên hatiye dayîn û got ku em bawer nakin ku Kaftancıoğlu bikeve zindanê. Orada mahkeme kararına dema em lêre biryara dadgehê dinêrin em dibînin ku Kaftancıoğlu nakeve zindanê. Lê li gor maddeya 53 ya destûra bingehîn ya Tirkiye biryara qedexeya siyasetê tê dayîn. Ji xwe em siyasetvan heke ji cezayan bitirsiyan me karê siyasetê nedike. Wî got. Parlamenter Tanal di berdamiya xaftina xwe de jî bawer dike ku ji ber ku Kaftancıoğlu Seroka CHP ya İstanbulê ev ceza hatiye dayîn. Menbotanî Dengê Amerika İstanbul